پیمانا پۆلیتیکên hevbeş a şeş partiyên opozîsyonê lê Tirkiye li hember tifaka Serok Recep Tayyip Erdogan li ser çareseriya pirsgirêkên Tirkiye li hev hatine lê li ser pirsgirêka Kurdan çi peyv jî negotine. Serokê Giştiyê Partiya Azadiya Kurdistanê PAK Mustafa Özçelik di nivîsîneka xwe da rexneyê li wan şeş partiyên opozîsyonê digire ku di bernameya xwe da ya hilbijartinan da pirsa Kurdan berçav nexistiye. Niha Brêz Özçelik rastexwe bi me raya dem baş spas bû demê we me dixwastin bizanin ka çima hûn rexneyê li tifaka opozîsyonê digirin. Her ji ber hindiyek ku navê Kurdan nehatiye yan ji ber bername wan a siyasî ye. دەم باش هەموو بینەرێنەوە ئەو پرۆتۆکۆلا ku ئۆپۆزیسیۆنا تورکیە ku bi navê Tifaka Millet beyan kirinin ne bes ji bona ku behsa Kurdan nekirinin her wiha di mesela azadiya ramanî derbirînî fikrî xebata rêxistinî azadiya çapemeniyê azadiya xebata berfirehîya demokrasiyê jî de gelek pirsgirêk tê henin û bi rastî jî li ser wê hişmendiya ku dewleta Tirkiye heta îro hatî damezrandin ew protokola hatî rageyandin ji ber wê em rexne dikin her hebûna Kurda bi xwe têde nîne yani divê metna protokola mutabaqatê hiç behsa Kurda jî nake û eslê xwe de ew gotinên ku behsa demokrasiyê ew ê dikişî pî ew ê li hewa dimîne ne Brêz Özçelik yani hinek xalên wê beyannamê wê bernamê me xwendin û me dîtîne rasta û dîsan jî em dibînin ku navê Kurdan tê dinêrin lê dîsan jî ew dixwazin ماگازاگۆنی بگوڕن گوهرینا ماکازاگۆنی بەرەف هەندیە یەک ji xalên wê ew ku sistemê serokatiyê nehêlin yan desalata serokatiyê nehêlin bitir bidin parleman ev jî yek ji daxwazên Kurdan ew digal hindî jî hinek yasayên dî dixwazin hinek qanûnên dî dixwazin ku werin guhartin çima ew ne di berjewendiya Kurdan dane belê niha hindek biryar û kiryarên hikûmeta heyî ya AK Partiyê helbette li dijî Kurdayê li dijî demokrasiyê û ev Tifaka Millet ya opozisyona Tirkiye dibêjin em ê hindek wan kiryarina em ê berdewam nekin em ê rawestînin lê di eslê xwe de hûn lê binerin di vê bernama wanî ku guhertina qanûna bingehîna Tirkiyeyê dibêjin em ê her sê xalên ewil her çar xalên ewil yên qanûna bingehîn we xwe bihêlin di wa xalina de ne Kurd heye ne demokrasî heye dibêje yê ne netewperestê Atatürk bin yani Atatürkçî bin bixwe li dijî qanûna bingehîne divê qanûna metna wan ku danîye dibêje ê ji xeynî milletê Tirk û yekitiya Tirkiye û hebûna dewleta Tirkiye behsa çi bikin ewal dijî destûrê ye yani gotinên wan û bernama ku wan pêşkêş kirî li hev nayê mesela ev e an bi rastî jî li Tirkiye guhertinek esasî lazim e em wek Kurd dibêjin îro hebûna milletê Kurd û perwerdeya zimanê Kurdî di qanûna bingehîn de bêvcîkirin û azadiya ramanî azadiya xebata rêxistinî bi berfirehî di qanûna bingehîn de bêvcîkirin baş e lê kekî Mustafa em nedî em behsê Kurda bikin madem tifaqên Kurda jî bû nimûne me tifaka aked û azadî em dibîsîn hê bernama wan ne gelkê zelal hê em tiştekî wan nizanin helbijartin jî nêzî dibin Erdogan dixwaze helbijartina pêş bêxa yani em ji Kurdan re çi bêjin em çi pirsiyarî ji Kurda bikin ser bernama wan tifaka ked û azadî ne tifaka Kurdayê tifaka HDP û HDP û gelek belê piraniya Kurda belê tifaka Tirkayê pêş partiyên çepê Tirk û HDP tifak kirinin lê bi serkêşiya Kurdan e kekî Özçelik tifaka Tirkiyeyînin yani divê em vê rastiyê bibînin tifaka Tirkiyeyê bernama wan jî de ew tuneyî rast e em bixwe wek aliyê Kurd em wek pak bangî hemû Kurda dikin em bêjin werin îro tiştê karibe çi ye hebûna milletê Kurd û perwerdeya zimanê Kurdî û qedexeyên li ser navê Kurdistanê bira rabin bira Tirkiye ew peymanên navnetewekî îmze kirî wana bi cî bînin û bira azadiya ramanî bi cî bive a rêxistinî cî bi destûrê de em li ser vê bernamê bangî her kesî dikin em bê werin em dest bidin lê bixabin
بريز أوشاليك أم بحثي كردا بكن وكو قال وكو خلق نوك لاين سياسي عن بارتين سياسي يعني أم دبينن ببراني نب أردوغان رنا ونها أم دبينن بارتين شش آلين أوبسيسيون يجيكو أو اتفاق جي نافي كردان نائنا باشا كرد دقيشتي بيتش بكن وهيفينينا وأم دزانن جيكو قالك هالبجاتين تركيا مديتنا هر لانك كرد بشتواني اللي بكن سركتني دينا نمونا شرداري اسطنبولي يك جوان نمونين ديار بو كردو يتش بكن بله نا اتفاق جمهورية دسلات ونا اوبوزيسيون ملت اتفاق ملت باسا كردا ما في كردا لكن باسا ديمقراطية جينا كن اصلي خده لي مخابن اتفاق كو هدفه لقال چپین ترکا کری اتفاقا کدو آزادیه جید برنامه خواه ببرفرهی و بزلالی بحثا چارەسەریya کرسا کردا و موافق کردا ناکن لوی ده زلاله دوی ام آلیه کردا لهمبری اتفاقا جمهور جی لهمبری اتفاقا ملت جی دوی ام دست دنگ خود بکن یک دست بدن هفدو اب داخوازن خواه عاجل ایرو که دکار پیک بی دوی ام لسر برنامه که دینن ام هلوسته که بگرن دیاره في برنامج ملت اتفاق ملت و في هلوستا اتفاق جمهور دي لتركيا جهاتني برمزن چينا بن البته عندك دمك دي الجور روشا ايرو هجر اتفاق ملت بسر حكم عندك جهاتني بتشوجي بتشيكرن بلكي عندك راحتيك دمكي تشيفي ليش بو كردا وبدورو دريج بو ديمقراطيه وازاديه لتركيا شتون جبو كرد دبي اول بين جمهف لسر داخوازن خوي عاجل برنامج يقدرتي ام او بكن وام للسروي الترناتيف خداين بريز مصطفى وشريك سلوكي بارتيا ازاديا كردستاني بمربوم قالك سباسيات تكن ام سباسيات تكن سركتني الخازن